Bajare ku di dîroka şaristaniye de wek Remze Pêkvejyanê tê penasekirin Mêrdîn, herî gelek bi dîbenê xwe yê mîmariya dewlemend nîşan dide di bîra mirovan de cihgirtiye. Lê ji ber ku di nava wî dîmenê bedew de xaniyên ji motîfên dîrokî dûr hatine avakirin, ew dîmenê cawaz her ku diçe dikeve bin xetereya nemanê. Parêzgariya Mêrdînê jî ji bo parastina dîmenê rasen ê Mêrdînê biryara roxandina 240 avahiyan da. Serokê Komeleya Parastin û Xwedîlê Derketina Nirxên Mêrdînê Mehmet Beşîr Güneş amaje kir ku demeke dirêj bû wan daxwaza vê xebatê dikir û keyfxweşin dêwera cîbicî kirin. Projek pir xweşik e. İnşallah ev Mêrdîna me tarîxa wî zamanê û em bêjin mesela pişti hazar ya da pişti 1500 salî berî hingî ev tarîxa got derkeve ev xaniyê got derkevin meydanê tabii ki tişkî pir xweş e. Zaten em jî tişkî were hêvî dikin. Daha önce ciberin ha ki ki mesela despekerin proje ku aslında devamı bir proje diktir. Despeker bun harakırın gelle gece harakırın ama yetersiz mi tabii. Di sala 2019'dan da 7 milyon izledetir geçtiyaran Serdana Mêrdînê kirin. U di sala 2020'dan da ev rakam jiber pandemiye daket 107 yazari. Nahajî bi pişgiriya Wezareta Bajarvaniye te xwestin ku Mêrdîn vegere ser derba xweya berê. Geştiyarkar Murat Özgür dibêje dema ku dîmenê rasaniye Mêrdînê derbikeve holê de hejmara geştiyaran jî zêdetir bibe. Turistler için tarihi evlerin görünümünü çıkar orta yani Ji bo geştiyarên tên Mêrdînê, dîmenê rastiqîn û reseniyê Mêrdînê bibînin, xebateke giring e. Her wiha ev xebat dîroka rastî jî derdixe holê. Wê sûdê bide qada geşt û guzariyê. Daxwaza me ew e ku dema xanî werin rûxandin, avahiyên dîrokî zirarê nebînin û xesasiyeteke mezin vî karî bikin. Di sala 2019'dan de jî, di çarçoveya geşepêdanê de jî Yekîtiya Ewropayê, piştgirî hatibû wergirtin ku avahiyên zirarê didin dîmenê bajêr werin rûxandin. Lê ev xebat heta 2010-an berdewam kir û paşê rawestiye. Niha Mêrdînî li bendêne ku vê carê proje pêk were û Mêrdîn bigihîje reng û dîmenê xwe yê resen. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Mêrdîn.